Yê ku ji nêzîk ve ji damezrandina vê pêşangehê û heta nûke çavdêrî dike û dibîne ji nêzîk ve karê derbaskirina karên wê, rêzdar Guhdar Şêxo serperiştyarê Îdareya Serbexwe ya Zaxo ye li gel me ye mêvana bi spasî ve. Ka Guhdar tu bi xêr hatî. Spas bo vî demî. Me dît te yek yek seredana wa kire ve careka dîke. Heta nûke ew kar vedana gehiştiye hingo ji pişikdara û ji seredankaran û ji derve jî bo vê pêşangehê ji ber ku yekem car e vedibîte ve li Zaxo çi bûye? Belê. Zor spas bo vê derfetê. Tebîî hevdem gel 4 saliya Îdara Serbexwe ya Zaxo me fer dît ku karekê bazirganî ticarî ji li Zaxo bihêtek encam dan. Ew bû ku ev pêşangeha nêvdewletî ji layê Rêzdar Cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê hate vekirin. Em zor dilxweş in ku zorbeyî kompaniyê me, kompaniyê navxwe û her wesayê nêvdewletî jê di nav de beşdar in. Ewa ku em zor pê dilxweş in, zorbeyî ew kompaniye ku berhemê navxwe ye, textiya hemû Iraqê û bo derve ji gelek ji wan babeta çite derve. Ev e cihê şanazî ye bo me hemiya. Bi rastî ji cimûcûleka zor a heye li ser vê pêşangehê. Û xelkekê zor serdankerê heyîn li hemî Herêma Kurdistanê û Iraqê û dîplomatkar û xelkê. Belê. Di asta tumuhan ku dabûye wekû beşdarî. Belê hetmen me çaverê vê çendê jî nekir ji heddê zêdetir bûye ewa ku me çaverê kirî xelkekê zor seredanê dikir û min pirsyarê li gelek bazirgana kirî heta firsetê karî ji ku firsetê ticaretî ji di beyna wan de yê di hebûyîn yê dirust wê mana wê ew e ku ev pêşangehe dê ya serkeftî bitin û înşaellah Em ji bîr nekin jek Zaxo bi xwe şarekê ticarî ye. Bazirganî ye. Bazirganî ye ser sinûrê du welata ye û bêjin mezintirîn dergehê reîsî Îbrahîm Xelîl e ku bazirganiyeka baş tê kirinê û xelkê vê deverê bi xwe jek em şên bêjin wekaletê reîsî yê markêt dinyayê li xelkê vî bajarî ne ku belê û textiya wê dikin bo hemî Iraqê û Herêma Kurdistanê. Kewata ku di vî astî de giring dibînin wedanaya di plana îdareyê de werzî bête vekirin, buar buar bête vekirin, ev jî pirsyara tête kirin gelek ji seredankar û ji pişikdaran jî. Belê. Ji ber ku ev e yekem pêşangeh bû, bedaxwe zor kompaniya hes dikir cihê me hind bûye bû yanî zor xelkê dî hebû daxwaz dikir lê cihê cih nebûye belê. Hetmen me hedefa ev e yekem pêşangeh pêşangeheka mix e. Zorbeyê sektera bi xwe ve digiretin. Lê înşallah di bernameyê me de salê sê û çar pêşangehe sinûrê îdara serbixwe ya Zaxo bêne. Cuda cuda jî vekin. Dê cuda cuda bin, sekterê cuda cuda. Bo nimûne dê pêşangeheka taybet bit ya trombêla. Pêşangehek dê taybet bit ya eqarata li Herêma Kurdistanê û li Zaxo. Pêşangehek taybet bi mewadê xîzayê. Pêşangeheka Taybet bit bo mewadê înşayî, xanû vera. Yanî em dê mihawile kin ku sektera cuda bikin û şinokeyê ve giringiyê zêde bideynê. Û em ji bîr nekin jî yanî firseta biznizê li vê deverê geleka baş e. Spas bo berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê me giringiyeka zor ya dayê vekirina kargehan. Ku nûke zor kargeh li Zaxoyê vebûn. Ew hemiyan jî pêwîstî bi cihekî wisa ya pêşangehê. Belê, kargehê cûra û cûr û kargehê mezin ku nûke li Zaxoyê ev ê ku me hebûyne û ev ê ku me îcaze dayîne van sala û nûke zor jê bin constructionê yan ku bêjin çêkirinê dane ku ev ê dê hem aboriya vê menteqê dê geşe kir û hem jî dê firsetê karî ji bo xelkê me peyda kirin. Zaxo dergeh e bo Herêma Kurdistanê û Iraqê. Zaxo şareke maşallah ji bilî ku babetê bazirganî û weberhênanê di biwarê dî cuda cuda ji pêşeng e hemî biware. Belê caka guhdar te car behsa proje û kargehan kir. Êre wekû avahî wekî hol hatiye çêkirin yekem care hatiye çêkirin. Di nav heremê zankoyê de ye. Li kêleka me, li teniş me avahiyekî dîke tê de çêkirin, di bin çêkirinê de ye. Yê yê holên konferansê ye. Ew tê te gotin ku yekem e ser asta Iraqê. Çawa yekem e? Şiroyê kiwaletî û şiroyê mezinbînê û cihê û şiro yanî ji hemî aliyekê ve ku yekem qae yekem care qaeka vî şêweyî Ser astê Iraqê bihête kirinê. Xweşbextane hem dîzaynerê wê li welatê Misrê û hem li Îmaratê. Û hem kadirê me yê navxwe li gel kompaniya cêbecekar ev dîzayne hatibûye direstkirinê. Spas bo berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku razamendî da bo her du. Û renge pisyar bête kirinê bo her du bi rexêk bin. Erê. Belê. Pisyara me ew e. Û bo nav herêmê zankoyê de. Taban fasleka heye cuda bikin bes me me ferz zî dît ku çunke zanko bingehekê zanistî ye em em hest pê dikin ku ev cihê tosa zanko ji îstîfadê lê biket û xelkê ku seredan ji dikin yanî dîte beşek ji waneyên kirdarî bo qutabiyan jî. Ji belê. Û ev pêşan ev hola ku nûke tê de diristkirinê holeka mezin e nêzîkî 1600 nefera tê de dimînin. Ji bilî beşê dî qaid biçî, qaid mu'temerata, qaid konferansa, qaid panela yanî me waya kirî ku înşallah bernamê me de ye em bişin konferansê aborî û yê siyasî salane êk du konferans li Zaxo bin. Em Zaxo şên welê bikin keyne merkezekê konferansê aborî yê weberhênanê yê siyasî û hemca pêşangehê nêvdewletî vekin çunke zemîna Zaxo bi xwe xweş e firseta hey bû van derfeta babetê siyahî ew mêvanê biyanî têne Zaxo şên tam û xweşiyekê ji vî bajarî werbigirin û her wesa û ew programê ku heye ji pêşangeha de yan di holê konferansê de bêne encamdan îstîfadeyek hebit bo vê navçê. Baş e. Babetekê dî bila ji kerema xwe dawiyê de behs bikeyn nûke hindek beşdarbûyan behs kir. Gûskekê hey vêre mêjiya wî 250 sal berê vedigeretin gotî dê hing jê wergirin dê çi lê kin? Ew dê biçîte muzexana Zaxo. Zor spas bo xelkê Zaxo, bo xelkê devera me her tiştekê ku kevnar e yan asar e yan folklor e li xwe parastiye. Em spasiya wan dikin bi xwe. Ew bi xwe tînin teslîmî me dikin û em bêjin tescîlê dikin û seclê dikin û û dîrasê li ser dikin ka aya ew bisporê taybet mêjûa wî wî Ew taybetmendî tê dane ku şûnwar bîtin. Belê şênwar şênwar lijneka taybet heye teqîma wê çendek tu em deyne muzexanê bo hindê ku em nîşa xelkê xwe bidin. Berhindê jik rastî jik ez bêjim şanaziyeka mezin e bo hemî xelkê Kurdistanê û spasiyeka taybet bo berêz cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ew baweriya daye me me şiya em vî bajarî ku dibêjin ser û binêrek bikin. Keneyekê mirov nenasî te. Hemî aliyekê de pêşketineka baş. Rastî ez xwe berî 10 12 sala hat me îre min got ez nahêm ev zax weke mirovî şûr nebîtin. Belê. Bes nika mirov vî zêdetir bibînîtin. Belê em em pê xweşhalîn firsateka baş e. Û vekirina van cure pêşanga babetekê dî jik em îstîfadê lê dikin. Xelkê biyanî ku seredana zaxo diket mîn tel zaxo çite otêlê çite mat'ema seredanê diket bazarê diket ew ji êkiş yani hedefê me bûye têkeliya xelkê biyaniyeke xelkê zaxo ye. Berhindê jik yani zor sodê diheyin û firseteke bû bazirganê me jik bazarê wan zêdetir vebêt. Aşna bibin gel tacirê dî. Eger cenabê mulahaze kir bi duênê zorbeyî serokjûrê bazirganiyê Iraqê hemî li vêre bûn. Li Tirkiya çend serok başûr bigire başûrê Iraqê heta. Belê zorbey serok jûrê bazirganiyê Tirkiya li vêre bûn. Yê Herêma Kurdistanê li vêre bûn. Bazirganê Kurdistanê amil seredana vêrê kir bûn. Dîplomata seredana vêre kirî. Muhim ew e em em şên welatê xwe pêş bixîn û em şên aboriya xwe pêş bixîn. Û em şên ji bilî ku sekterê neftê em terkîza xwe li ser sekterê cuda cuda jî bikin. Kertên dî jî bîtin. Gelek spas bo we rêzdar Guhdar Şêx û serpereştyarê Îdareya Serbexwe ya Zaxo spas bo vî wextê te daye me. Gelek bi xêr bên ser seran û ser çavan. Zor spas ser çavan. Sax bin.